دانستاندنên rastexû di navbera hikûmet û opozîsyona Sûriyayê Kongreya Jinêv sê dest pê dike. Roja sêşembe ji bo ew kes û aliyên gobejdar dibin lê Jinêv sê dawetname tê şandin. Şandeyê navdewletî ji bo Sûriyayê Stîvan de Mistura dê Kongreyeka Rojnamevanî de lê netewên yekbûyî ragihand. Danûstandinê Jinêv sê roja 29 mehê dest pê dikin û 6 meha berdewam dibin. De Mistura diyar kir jî onexayekê ya danûstandinan dê dû heya 3 heftiyan dirêj bike. Şandeyê navdewletî daxuya kirin. Di Kongreya Jinêv sê de tekezî lê ser agir-best û şerê Daeş û zêdekirina alîkariyên mirovî dê bêkirin. Her wiha lê ser hikûmeta demkî û hemwarkirina destûrê û hilbijartinên dehatî dikin. Di heman derbarê de Stîvan de Mistura diyar kir tûmercên pêşwexit lê ser danûstandinan nînin û her wiha amade nebû çilê dwanekê derbarê beşdarî û awayî amedebûna Kurdên Rojava bida. Biryar bû 25 vê mehê danûstandinên Kongreya Jinêv sê birêve biçin. Lê ji ber temam nebûna şanda opozîsyonê û nakokî lê ser aliyên amedebûyî di şanda opozîsyonê de Kongre birêve neçû û ji bo vê mijarê John Kerry serdana Siûdiyê kir û dige şanda opozîsyonê civiya. Piştî civînê aliyên opozîsyonê diyar kirin. Gokî rêvişar lê ser wan çêkiriye û geva qutkirina alîkariyan li wa kiriye eger amedeyê Jinêv nebin. Yan jî şanda xwe berfireh nekin bi awayekî ku aliyên ji dervî Kongreya Riyazê jî lê xwe bigira. Lê John Kerry ev tişt red kir û ragihand. Kongreya Jinêv ji bo Sûriyaya û divê ew bê xwe krîza welatê xwe çareser bikin. Jê destpêka krîza Sûriyayê ve sê cinev derbarê Sûriyayê hatine encamdan. Jinêvayekê de sala 2012 û bi awayê rêkeftinê di navbera Amerîka û Rûsya û çend welatan de hat encamdan. Lê tú aliyê Sûrî lê hazir nebû. Jinêv 2 de sala 2014 de hat encamdan. Di navbera her du aliyên krîza Sûriyayê hikûmet û opozîsyonê bû. Lê tú encamên ji Jinêv nebûn. Jinêv sê jî di navbera hikûmet û opozîsyonê de di 29 vê mehê de tê encamdan. Li gorî de Mistura ew rijdin lê ser wê yekê got Jinêv sê ne bi awayê Jinêv 2 ba.